Silav hevalan, di vê vîdeoyê de ez nîşan didem ku dê çawa bi vî şêweyê can iPhone-a xwe nexşînî ku ew jî iConnect application-a bigorî her wisa vovê cida lê zêde key. Wekî nizan ku di iOS 14 de an ku tehdîsa 14 eva şiniyatî pitir kompaniye pitir selahiyetê dayîne me em kontrolê li ser iPhone-a xwe bikeyn. Vêca li vê rê vê di versionê an ku tehdîsa mobile di iPhone-a te 14 bît ku ew jî bi tenê iPhone 6s ser iPhone 6s kar diket û ser de da dest pê keyn. Li destpêkê divê tu biçiye websiteê iscan.talliphone.net. Ez dê vî websiteî danime ser vîdeoyê. Vî websiteî veke dê website bide vî şekilî vebî. Dîv da tu dê çiye xwarê li vê rê çêkirî browse by themes. Ew destpêkê tu dê lê dey. Dîv da eger me vekiriye destpêkê. Dîv da dê bite vî şêweyî vebî dê xwarê. Li vê rê hemî ew cûrêt iconane, şiklêt iconane, dîzaynêt iconane yêt application ew te ew te dê bixwe jê bigirî. Bo nimûne ez dê iconekî lê dem, bo nimûne vî iconî. Ez ê me xwarê. Eger seh keynê li vê rê çêkirî, biçekê ew xebsa, li vê rê çêkirî applications icon. Dê lê dey. Piştîngê vî şêweyê deyîn. A dê iconet iPhone te holê ne yêt application a. Vêca li vê rê tu dê çi key? Li vê rê ez dê tiştekî nîşan bidem ku eger te divêt theme te an ku iconet application a di bênav bin. Eger tu seh key tu mulahaza bikey ku applicationê min xir di bênav bin. Tu dê çawa li key bênav bin ku cantir diyar dike. Tu nê tu dê tibla xwe li vê rê dey û dê vê fîlê dey. Hemiya heta dûmayekê tu dê fîlê dey û dê xirajê bey. Dîv da piştî te xir jê birîn bi xwe xira jê bin. Dîv da piştî ew applicationê te viyoyîn te jê girdîn. Piştîngê dê bijîye generate theme ewa binî ewa kesk. Tu dê lê dey û dê dê biçekê xwe girî. Piştîngê li vê rê dê bêjte te te dê download bî tu dê bêjî allow piştîngê close. Dîv da tu dê çiye applicationa settings an ku zaptê ev e settings. Piştîngê li vê rê tu dê çikey li vê rê tu dê evê lê dey profile download tu dê lê dey. Piştîngê dê bijîye install piştîngê dê reqem sirriya xwe lê dey. Piştîngê li vê rê jî dê bijîye install û li vê rê dê bijîye done. Nike eger em çîne ser şaşê. Bo me application xirê tadîn. Yanî ev e application in ev ê me viyoyn. Iconê de ev ê tadîn vê candekê tadîn ev vê rê de ê bi navê kedîn. Muhîm tu dê bi xwe jê girî. Ev e çawa kar dikin bo nimûne eger ez ev e dirstayî rastî kar nakin yanî eger mesela ez application a mail vekim dê bo min bi vî şekilî wisa tiştek bide. Yanî dê ewil tiştek bê şînî tiştek diyar. De muhîm ev e bo canî ye eger te bivên. Piştî hingê eger sehkîniyê vê rê hindek iconê tine ka ev e hê bênav in. Eger me jê girtîn ku bênav bin ev jî bênav in. Li vê rê tu dê va icona xira bi xwe be safhekê. Yanî eva xira tu dê bi xwe be safhekê xas. Bo nimûne ez ê vê gavkê xira bime safhekê. Vê gavkê applicationê xwe xir min înane safhekê yanî min înane yek safhe. Vê ca min kêmê cê girtîn tu dê bi xwe gelek applicationa jê girî. Li binî jî eger tu sehkê min di applicationê danayîne binî jî ev ê te wê dî jî li serî. Vê gavkê em dê çi keyn? Em dê xelfiyekê an ku tasîrekî jê girîn ku ser va icona bêt. Yanî nike xelfiya piştî ya reş e ev niza çi reng e. Rengekî fatihe yê piştî rengekî girtiye vêca ve serek nêt. Em dê rengekî wallpaperekî an ku xelfiyekî jê girîn ku ser applicationê me bêt. Li vê rê min ev xelfiye jê girt. Îhtîmal tu xelfiyeka cantir bînî bo iconê xwe. Muhîm tu dê lê gerî bixwe ku kîj xelfiye, kîj tasîrê xelfiye ser iconê te tê. Dîv da me hindek applicationê heyn vê download keyn da ku ev widgetê min gorîn eyê di vê gavkê eva zêde keyn. Tu dê çi key li vê rê? Tu dê applicationa ez ê du applicationan sê applicationa ez ê dan me ser şaşê ku tu şê bi xwe mifayê jê bînî û widgeta jê bînî. Eder eyê di vê gavkê min gotîn. Applicationa yekê navê wê color widget e ku ez ê dan me ser vîdeoyê navê wê ev e ye. Hîn şên bi xwe jê bînî de. Hîn dê li vê rê çi ken? Dem hîn applicationê vedikin dê bi we vî şêwey dê bi we vî şêwey application vebît û ka wekîş Te kîş saet divêt an kîş tarîx bê te dê bi xwe çêkirî. Bo nimûne me ev e divêt pişingê bijiyê sê widget û pişingê dê çiye ser şaşê tu bila xwe daniye ser vê pişingê tu dê vê zayîdê lê dey. Piştî te ew zayîd lê dey tu dê ya xwe rê çêkirî color widget ev e navê application e. Tu dê lê dey piştingê tu dê eya reqî ku te kîşek divêt bo nimûne ez dê me ev e divêt ez dê vê jêgirim. Tu dê lê dey û dê bû te vî şêweyî ê te ser şaşê. Application ku dî ma hey ku tiştê şînavana bi xwe hindek tiştê dî yanî pitir tiştê tê de tiştê wêna bidaniye ser û ka te çi tiştê dî divêt. Navê applicationê widget Smith e ku ez dê navê wî jî danime ser vê vîdeoyê. Û application ku dî jî hey ku ez rava application hemiya wekî yek e. Navê Body Face e ku ez dê wê jî danime ser vê vîdeoyê. Van application tiştê bi xwe tê biçe nav de û tê bixebitî ku gelek gelek wê cihê tu sayê tê de ku tiştê wêna bi xwe bidaniye ser, tiştê saeta bi xwe bidaniye ser. Wekî vê gavkê eger em çîne dest pê kir ku ev e application da ez xelet bûm navê application Body Watch e ku ev e ewa binî tiştê bi xwe saetê daniye ser, vê rê jî min wêneyê dane ser ev e jî ew application a vê gavkê ye. Yanî bi vî şêweyî tu dê iPhone-a xwe nexşînî bi rêka wî websiteê yê dest pê kê min danê ku te kîş icon vên, te kîş application vên tu dê bi xwe download bikî. Ev vîdyoya eb sponseriya kompaniya Bêson hatiye dirust kirin ya kirîn û firotina mobaylet nî û mistemil herasa firotina ekseswarata bi erzantirîn biha. Spas bo sehkirina vê vîdyoyê, ji bîr nekin peycê me follow kin, bimînim xêr.